Di kevin de diyardeya xazokiyê cihê xwe di nava xelkî de kiriye û bi taybetî di nava bazaran de û niha de jî ev diyardeya berdewam e û roj bo rojê jî zêdetir dibe. Welatî jî hikûmetê bi kêmtir xem dibînin li hember binbinkirina vê diyardê. Di hember de jî berpirsê ragihandina polîsên parêzgeha Duhok dana parey ji layê xelkî ve ji bo van kesan eger ew dibêje jî her kesê bê dîtin ku karê xazokiyê bike wê bê desteserkirin û li dîf yasayê jî bê sizadan. Meselen Sîgê de çend biraderek, çend hevalek, meselen diyên tendî têk ma pê ve çele bû. Belkî çi vê nebît, belkî şermê ji xwe bike kevî te de. Meselen çi camekê ve dê derkê nivêjekê derkevî çi mijol nîne. Berdewam tawanbar têne destserkirin. Evên 16 saliyê kêmtir bin li bingehê polîsên Sinêla dihêne destserkirin û dihêne rewanekirin bo dadgehê û gazî babê we dikin û babê we têne wêrê deyk û bab jî pê berpirs in. Û her wisa evên mezin demê xwezokiyê dikin li dîf bendên me amaje pê kirî dihêne destserkirin û dihêne rewanekirin bo dadgeha taybetmend da ku bigihine sizayê xwe. Mamostayekî ayînî jî yê tuêbariyê de xazokî ne bi tenê çîna hejaran bi xwe vedigirît belku zengîn û berpirs û hîzban jî bi xwe vedigirît û dibêjîtin ayînê îslamê li ser wan kesên xudanşiyan û bi kêm û kasî heram kiriye. Însanekê muhtac bîtin, musîbetê ser wî dihat bît, tengaviyeke mezin ser wî dihat bît, mala wî sot bîtin an deyneke mezin kevbîte ser wî, ew hingî wextê eve muhtac e harîkarî bila bo wî bihête kirin, şerîetê rêka dayê harîkarî bo wî bihête kirin. Ema însanek bihêtin xasxwazokiyê biketin bo xwe bo şexsî, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bin rêk yê di nîşa de gotî here şol bike, kar bike. Et yasa sizadana Iraqê de hatiye her kesê xazokiyê bike gereke were sizadan li gor madda 390 û 391 û 392. Sizayê wan jî ji mehekê dest pê dike ta digehe sê mehan û eger dubare jî bibe wê bi kujmê parey jî bê sizadan. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.